Belê guhdar û şopînerên me hêja ew dîmenên ku we dîtin dîmenên zindî bûn li bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê dihatin veguhestin. Semînarek bû derbarê xebat û jînenîgariya Doktor Nûredîn Zaza. Ji bo bêhtir em ser vê mijarê biaxivin, niha li stûdyo me mêvendariya Fêsel Smaîl endamê Desteya Rawêjkarî ya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye kiriye. Mamosta hûn bi xêr hatin. Mamosta Fêsel tu wek serkirdeyekî Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriya, partiya ku Doktor Nûredîn Zaza damezrandiye, hûn çawa kesayet Kesayeta tekoşer Nûredîn Zaza dinirxînin. Gelo bi damezrandina PDKS'ê, Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriya, Doktor Nûredîn çi xizmet ji gelê Kurd re pêşkêş kiriye? Pêşî rehma Xwedê lê be Xwedî af bike û ez bi rastî mamoste Nûredîn wek kesayetekî Kurd berî got herê xwe di nav xwe yê bilind jî bixwînê ji malbateke di welatperwer bû. Û malbatekî şoreşê Kurdistanê de muşarekeyê kiribûne Kurdistan û Tirkiye de wana. Paşî jî kê Kak Nûredîn wexta hate Sûriye emrî nakê heft sal bû. Ew digel birayê xwe Doktor Ehmed Nafiz Zaza hatine Sûriyeyê. Piştî wê çû xwendina xwe yê bilind kir. Piştî ji Fransa ji ez nakevim heyata wî şexsî de zêdeyê wana. Piştî ku ji Swêsra vegeriha, berî wê jî Îttîhad Cemî'a Telebetil Ekrad de muşareket kir û yek ji endamê damezranê wê na jî bû di sala 37 de Cemîya Hêvî de jî kar dikir û karekî netewî wana li ber çav dihate kirin ji ber ku xwendinekî bilind dikir di hingî de di nav Kurdan de ê xwendina bilind ser tilê destkî dihatine jimartin. Wextê vegeriya hindek kesayetiyên Kurd ê Rojavayê Kurdistanê yanî Kurdistanê Sûriya şexsiyatên malbatî û hinek ê îctîmaî û hindek ê maldar çûne îstiqbala wî nake li Bêrûtê. Wexta ji Bêrûtê hat got hêvî me te de hene û dextek lê kirin ku karibin birnamicekî û programekî dêne ji bo avakirina partiyekê li Sûriyeyê. Çimkî hingî şexsiyatê me yê îctîmaî, axawatê me û şexsiyatê me yê dînî û şexsiyatê me yê museqefînê wî wextî Tesîr bû min şoreşa Kurdistana Iraqê bi pêçî û di 47ê de û tesîsa Partî Demokratî Kurdistanê Iraq. Paşê wextê hate wê de debt lê kirin ewîna îstîdadê xwe da ku xizmetê bike. Dest pê kir programê hizb nivîsand. Bi dibêje ew di muzekeratê xwe de dibêje piştî ku debt li min bû û min dît barek ser milê min e wek xwendevanekî bilind ji Kurda ez mecbûr bûm xwe bidime ber wî karî min îstîane bi Mam Celal kir. Mam Celal li Sûriyê hingî lace siyasî bû arîkariyê min kir me damezrandina programê siyasî me îstîfade ji programê Demokratê Kurdistanê Iraq kir hingî Mam Celal endamê mekteba siyasî Partî Demokratê Kurdistan Iraq bû. Dibêje me nivîsand. Ew me piştî me nivîsand me kir me xwest em partî tesîs bikin sala 56a de lijnek tenfîzî hatiye tesîskirin ew lijna tenfîzî bi ji bo kar bike heta mutemer înîqat bibe. Di wê lijnê de jî hatiye îxtiyarkirin reîsê lijna tenfîzî û kar li xwe tewzî kirine heta ku mutemerê sala çardehê Hezîranê 1957 de tesîs kir. Di nêrîna min de wek serkirdeyekî Kurd di wî wextî de bi rastî doktora terbiye îctîmaîyê pê re û ji dewletekî Ewropî, Cihê serbilindiyê bû karîbûn ji me re karekî wilo mezin bikin. Cihê û cihê mixabiye anha hindek vê rehla merhela anha ku Kurdê Sûriyeyê bi sedan kadrê ilmî û museqef û bilind hene dûrî karê xwe man netîca hinek mesalihê xwe hinek jî ji kê rê nehate dan ji ware yanî hindek em tehemulî mesûliyet dikin wek hizb wek partî wek hereka kurdî siyasî hinek jî ewa jî ke mesalihê xwe nedane bi hereka xwe nedikirin ewîna tedhiye bi xwe û malê xwe û malbata xwe û şehda xwe kir û şehdekî bilind di wî wextî de dibûne wezera dibûne reîsê wezera dibûne karekî ku bike xwe kiriba bin destê enzîma de wê ji tişkî gelkî mestir Sûriya de wek wezarat wa kiriba wî Xwe kire bin xizmeta miletê xwe de û karîbû partî damezrênê û şexsiyatê îctîmaî û museqef û bilind û xwendevanê Kurda ê di merahlê saynî wa de ji dan dora xwe û partî damezrandin. Ez bi îhtîramekî zor gewre û zor mezin jî ez lê dimeyzênim no ew ji welatekî. Ji miletekî bindest û nezan karîbû partîkê damezrênê ji bo ku bi nêrînkî gelkî bilind jî siyasî. Aniha heta niha jî tiştê ku wî dinivîsand hîn jî niha em ser wan hatiye. Baş e mamoste Fêsal, hin aliyê hin kesayet hinek propagandake di torên civakî de beriya demekê dihate belavkirin ku Doktor Nûredîn Zaza ne ji damezrênerên partiye. Hûn çi ser vê yekê dibêjin? Em bêhtir îtîmadê dikin li ser yek da ji heyatê kurdî ye kitêba Jînenîgariya min weke kurdekî. Ew wînakê nivîsandiye, bi frensî nivîsandiye û wesîqeya mewcûd e. Du şexsiyetên ku muasera wî wextî kirin. Ez dibêjim piştî Nûredîn Zaza got ew partiya min damezrand û ez reîsê wê ewil bûm û ez reîsê lijna wê tenfîzî bûm. Ew e Partî Dîmokratî Kurdî fî Sûriyaya, El Partî. Piştî ew got, yanî Partî Dîmokratî Kurdistanê Sûriya bi herûfa dihate nivîn PDKS. Piştî ew got hindek got gotin ser çêbûn û ji ber ku tesîr li etrafên dî ê ku xwe dibînin şirîkê damezrandina hereka siyasî kurdî bûn. Ewa ew gotin gotin li cem wa dimîne bes her kes zanê şexsiyatê ku sax bûn Di wî wextî de pê re kar kirine, xizmet kirin. Ew reîs hizb kurdî ew bû di Sûriya de û kes nikarê xwe bedîl bîne reîs bedêla wî ve û ew bû ê ku program jî nivîsand, ew û Mam Celal programê nivîsandine. Yanî ew nesail yanî kesayetên hizbî xwe dîtin heta ku şerî dikir bi wî rengî. Ez dibînim Kak Nûredîn şehdayî bilind û eya wî siyasî bilindtir ji ya hemû hevalê wî û eqranê wî wextî bû. Baş e ji ji sala 1957 ve ji damezrandina partî ve heta weke niha partî xebateke gelek mezin li Kurdistana Sûriyê kiriye û ji aliyê rejîma Be'es ve rejîmên Be'es yanî ê li pey hev jî hatina çimkî beriya partiya Be'es jî rejîm hebûn ji piştre partiya Be'es ya ku niha bi rejîma Esed ve nêzîkî 50 sala meselen desthilata li Sûriyê gelek fişar Li ser doza kurdî ev bêjin li ser Partî Demokratî Kurdistan Sûriya wek yekemîn partî siyasî li Sûriyê herwiha li ser kesayeta Doktor Nûredîn Zaza bi xwe jî yanî gelek fişar, gelek gef, rastî gelek eşkencê hatiye, hatiye zindankirin. Baş e partî li ser dirêjahiya van salan çawa karîbû wekû yanî projeya netewî yanî wek hilgirê vê projeyê Ser dirêjiya vê dîrokê çawa karîbû berdewam bimêne li beramberî vê van gef û fişaran? Bi heta tesîrê damezrandina partî de şexsiyetên kesayetî kurdî ê ku bi rastî dewr rolek wa di mujtemeyê kurdî de di partî de kar kirin. Şexsiyatê malbatî gelka tê de kar kirin, ê şexsiyatê dînî tê de kar kirin, Wek kê mamoste Fêsal? Yanî ê xwendevanê wî wextî kirin. Ma Şêx Mihemed Îsa bû, Doktor Nûredîn bû, navê çi ye Mihemîd Derwîş bû, Reşîd Hemo bû. Her yekî di mentiqa xwe de şexsiyatin bilind bûn. Ew şexsiyatê bilind karîbûn tesîra xwe li mujteme bikin, karîbûn tiştkî bêjin ku reya mujteme bê ya rastî bê yanî mesalihê wan şexsî tê de. Tev kesayetin xuya bûn yanî rûspiyên ji Efrînê, li Qamişlo, li Kobanê, li Dêrikê. Hemû deverên Rojavayê Kurdistanê. Hemî deverê Kurdistanê tê de hebûn. Ev ê tesîsê bûn. Piştî wê merhela pey re hemî şexsiyatê welatperwerî di cem me tevlî bûne. Yanî em gelka hîç gav ji wan dikin. Mesela mamosta Mecîd Haco ji mala Haco bû şexsiyet bû, masalihê wiha bûn. 24 pênc gundê wiha bûn, mala Şêx Axa bûn, mala Resûl Axa bûn, mala Xiznewî bûn, mala Şêx Mihemed Îsa bûn. Taban ez nikarim hemû kam mala Sîno bûn. Şexsiyatin mala Mîro bûn. Ew şexsiyatê di mentiqê de êgo dewrek wayî mezin hebûn. Êgo şexsiyatin bi rastî îtîbarî bûn di mujtemeyê me de. Dam û musaneda vê hizbê kirin û ev hizb ser piya sekinandî û gelek ji we hatine girtin di 61 de yek ji we min behsa Nûredîn dikim kak Nûredîn dikim mamosta ez naxwazim bikevim tefasîlê vayê de kak Nûredîn wexta di heştê tebaxê de hate girtin tuhma wî ewlî te tesîsa hizb kurdî kiriye ewel hizb kurdî Sûriya de te tesîs kiriye got belê min kiriye negot na mêranî li ber sekinîn mêranî li ber dîfaa li ber qenaetê xwe kirin ew mêraniya got kirin ew dîfaa got kirin behwerî cem miletê me xulqand sef reî li thanî wek dibêjin sefê dua rêza dua got ji munadilîna ketine hundirê hizb de ew jî şexsiyatin xwedî behwer bûn behwerî va şexsiyata anîn va qiyadê anîn vê meşrûî anîn û karîbûn li Sûriyeyê di wextekî de bihejên yanî tê li bîra ê ji mamester tê teban ez mueddêm 62 ya. Min ne dîtiye lê min ji ê cîlê berî xwe hez kir munadilînê sefê rêza duwa de ew hatî koşera digot wexta ku Nûridîn mureşihê partî bû xwe reşand ji Mescîd Ebra ji Amûdê hat xelkê raşte siyara wî nake istiqbala wî de rexmî ku ne necihî bi tezwîrê seqitandin bes kete dilê miletê xwe de dilê miletê xwe de bûn ew şexsiyat ew hijêkirina milet ji ware hiştî ku hereka kurdî geş bibe hişt ku partî geş bibe hişt ku Xelk xwe li dora wan bidê hevdu. Xwe yanî ji xwe du cara Sûrî xelkê raşte siyarê qiyadata. Carek jê Kak Nûredîn bi wexta întîxabatê Meclis Şeab û carekê jî wexta Serok Barzanî hate Qamişlo. Ew her du cara tirimbêlê wan ji erdê hildane xelkê bi milê xwe re hatiye. Ev delîlê hijêkirina milê ji wan. Ji ber vê yekê partî xwe dibînê xwedî irsekî nikarê jê vegerî anha qiyada kitin me wexta li tarîxa xwe dimezînin li pişt xwe dimezînin bi tarîxek hizbî nîzalî heye em nikarin teracûê ji muwaqifa bikin. Ji bo meselê xwe şexsî ji ber vê yekê qiyadatê partî daîmen hatine întîxabkirin ew qiyadatê ku karibin dew rolekê di mujtemeyê xwe de bilîzin, karibin hîfazê ser wî irsî bikin. Em ji xwe fedî dikin em herin tiştekî şexsî bidine pêşiya ê ê çi ez nabijim di nav me de wilo çê nebûne yan çê jî nabin yan niha jî tune ne na lê mênê mesdera qerara partî di destê şexsiyatan wetenî welatperwer û hêja û ê ku cihê hêviya miletê me di wan de heye. Ji ber vê yekê partî Di merahlê tarîxî nîdalî Sûriya de serê xwe netewandiye. Jê re cara yekê ji 61 de partî qiyada wê hate girtin û cara duwa jî kê qiyada partî 73 da girtin heta 82 ew tenazulat nekirin ji nîzam rejîm re û berdewam jî sekreterê partî û qiyadatê partî hatine girtin heta roja îro jî kê wek qiyadat in ê hêvî tê de ku karibin tişkî ji vî miletî re bikin dîsa ev partî û kawadirê wê nana vederî ku ino dibê te em tikê me ya de jî derbas bibin yanî. Baş e mamoste Fêsal, Partî Demokrat Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li gor hêvî û armancên Doktor Nûredîn Zaza niha birêve çê yan na? Projeya we li Rojavayê Kurdistanê niha çawa birêve çê? Tu çi nameyê dixwazê niha yanî arasteyî cemawer bikî? Bi rastî em wexta ku li tarîxa partî divegerin di 65 de partî bû du beş. Wexta bû du beş du re'î hatine xuyakirin. Re'yek ya Nûridîn Zaza bû û re'yek ya Teyar Lêsarî wana bûn di dûrê hereka kurdî û wana de. Doktor Nûridîn digot şîarê tehrîr û tewhîd zêdeyî qeweta miletê kurd Sûriye de ne çiyayê me hene ne şoreşa me. Em nikarin şoreşekî bîmane heqîqî wek şoreş em karibin dawa tehrîr û tewhîda Kurdistanê bikin. Em tenê dawa heqê Kurdê Sûriye bikin wek parçekî cida em tê de heta îro jî ew re'ya bo ku Kak Nûridîn dibêje ya rast ew e dibê em wek Kurdê Sûriye em dawa heqê Kurdê Sûriye bikin em dîfa'ê di ber Kurdê Sûriye de bikin bi hemû wesailê ku em karibin pê bikin. Taban wextek tê carna jê anha merhela em gihane merhela ku me hêzek eskerî tebenî kiriye. Leşkerê roj. Ji beriya niha me nikarîbû me tevlî şoreş Sûriya diçê bû, qiyada derketine derve, kawadirê me derketin, munşeqînê cêşê Sûrî derketin, xortê me derketin, bi hacetê ku em heya em heya te miletê xwe bûn gihane vê biryarê. Di wextê wî de ba belkî ev biryar jî nikarîbûn bistênin. Bes di wextê ku Nûredîn biryar stand digot em dîfaê li gorî qeweta xwe dîfaê di ber miletê xwe dikin. Partî jî di vê merhe de yanî mutemesik e bo re'ya kak Nûredîn ya ku em di vê terha xwe de waqi'î bin ya ku em karin bikin. Yanî mînel mumkin mînel waqi'î ilel mumkin em kar bikin. Yanî em ji waqi'ê xwe dest pê kin û em tiştê karin bikin em dawa wê bikin ne tiştê em nikarin bikin dawa bikin. Wexta em tên şîarekî zêdeyê xwe ta xwe terh kin yanî ew şîar em nikarin pêk bênin. Ji ber vê yekê partî daîmen mutehem bû cem hineka in wela partî daîmen re'ya wê kêmtir ji xelkê. Na bêhtir waqi'î bû ji ya xelkê. Bêhtir got dawa milet heqê miletê xwe dikir bê got te'dê li milet bê kirin. Ji ber vê yekê partî marûf e bi siyaseta xwe yê waqi'î. Ku terha mewqifkî bike ew terhiya mumkin. Îro meselen tê xwestin rêyekrêziya hereka Kurdî Sûriya de partî li pêşiya her kesî dam û dîfaa yekrêziya miletê Kurd dike û em muste'id in ji kê ku em wê yekrêziyê pêk bînin domnê tewafiqkî ser hiqûqê me yê qewmî ê ku partî ser hatiye damezrandin. Ne li wek xelk dibêje em ê tenazulata bikin bê muqabil na em dikevin hîwarê la bidûbin tenazulatê ji terefên lê bes li ser sewabta qiyada partî ez bawer nakim tenazulatê jî bike. Belê Fêsal Smaîl endamê Desteya Rawêjkarî ya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriya. Em gelekî spasiya te dikin ser beşdariyê û ser va zanyariyên ku te ji me re pêşkêş kirin. Gelek spas.